Ez Kemal Xalid Eredinî me, xelkê Komelgeha Qedişê me. Ev bo mayê teqrîben 20 sal e ez reqemê sewro ji ber dikem û heta nûke nêzîkî 700 sewro heta 1000 sewro min ji ber in. Û ez evê sewrê Komelgeha Qedişê hema kîrê bibînim. Ez zanim ku Qedişe, berîn gel Qedişê bû. Û wekî di jî hindek sewrê tên bi horopitirê ev sewrê di berê neyê nûke, evê tiştî Victor û yê dikevin. Teqrîben nêzîkî 100 mître ku pitiş 100 mître ez reqemê şev yeke bi şev bît ez bi dengî dizanim û bi loyetê jî dizanim, bi horênê dizanim. Lê zanim sewro kîrê ye, ya Qedişê ye. Ez zanim ya Qedişê ye, bes zanim ya kîş biroderî ye. Taksiyeke 16651 taksiya bîko cû ye. 84789 keyo ye, keyoya ku spî ye. Bo nimûneyê ku dijî 33033 pîkemek e, reqem Silêmanî ye. Yo dijî reqemê mobayîl e. Reqemê mobayîl teqrîben nêzîkî 200 reqema min ji ber in bê kemet mobayîlê xwe de. Bele yani ez bes êk cesûrê bi tenê bibînim ihtimala min dê salek duyê dê ez zanim ew reqem li bîrim ez zanim ya qedişe. Bele ama êk cebtir ez bûm bêjin ez ji ber dikim. Min bolê min vê gavê gela reqem tê danînin min ji ber in hema. Noşt esîn kort ji 203 hewê ve ne bes êdî teqrîben nêzîkî 200 ek hemû min xwe ji ber in. Bele bele bo nimûne berî çendeke li dayîra min rûnê du hevalê min li Qedişê hewceyê min bû gotî filan reqema min ya sewra min çend e ya Victoria ez ê hewce me dê bo ji ber tehwîlê min yê bû gotî. Teqê min ev ji notunê re heta vê gavê min yê gelek malê ji ber in ihtimala her malê nêzîkî 20 sewrê dibedil kir nêzîkî 10 15 mala ku heta nû hemû sewrê hindik kirîn û firotin min ji ber in.